Xwişk û birayên ezîz û hêja û berketî. Ez dixwazim îro meselokeke pir balkêş pêşkêşî we bikim, ji we re bêjim. Mela û hesp û neheqî. Melê li hespê xwe siwar e, ji gundekî diçe gundekî din. Di rê de ji nişka ve rêbirek yanî eşqiyayek derdikeve pêşiya wî. Rêbirî yanî eşqiyayî dema hespê melê yê nestêle dibîne ne bi dilekî bi hezar dilan dilê wî dikeve hespî. Dixwaze wî hespî jê bistîne xesp bike. Li melê dike qêr. Seydo! Melê, Belê, fermo. Seydo ez ê tiştekê bipirsim. De kerem ke, ez li te guhdarî dikim. Seydo ku bêje dema yek neheqiyekê li yekî din bike, çiqas dem di ser de derbas dibe paşê ew kes cezayê xwe dibîne. Melê ji ber ku nizane niyeta yê eşqiya çi ye, hingê mitale dike û paşê jî bersivê dide. Carînan 10 sal, carînan jî 20 sal di ser de derbas dibe, paşê ew kes cezayê xwe dibîne. Ji ber ku ev bersiva ji ber ku ev bersiva melê gelek li hesaba rêbirî hatibû, hemû xwest ku dîsa pê bide dubarekirin. Seydo te got 20 sal? Belê, belê, dibe ku hetanî 20 salan jî bidome. Dema melê vê dibêje, rêbir yanî eşqiya nemerdiyê nake û de nexwe ji wî hespî were xorê, ji min re bihêle û rêya xwe bigire here. Melê dad eman hesp hespê min e, çi heqê te he tu hespê min ji min bistînî? Melê çiqas kiribe kare kor û zare zor jî pelka guhê yê eşqiyayê şil nabe. Melayê reben ji neçareyî peya dibe, hespê xwe jê re dihêle û dikeve ser rê diçe. Eşqiyo jî li hespê belê siwar dibe û diçe. Qederekê diçe, koniyeke dikeve pêşiya eşqiyoyî. Ji bo ku bêhna xwe vede û hinkê av vexwe ji hespê xwe peya dibe. Bi peyabûnê re hespê gewr pehînekê li eşqiyoyê zalim dide, ema çi pehîn! Malik lê xira dike û her du lingê wî dişkînîne, dikeve wir êdî nikaro be. Hesp ji ber ku hespekî esîl bûye, piştî ku ling li eşqiyoyê dişikîne, ew di erdê de dirêj dike, li şûna xwe de dizivire û diçe li ber xwediyê xwe melayî disekine. Melayê min û te li hespê xwe siwar dibe û dikeve ser rê. Gava digihe ser wê kaniya ku rêbir yê eşqiya pehîn xwarî û ling li şikestî, rêbir lê dike qêr. Mela Malmîro te got dema yek neheqiyekê li yekê din bike, dibe ku hetanî 20 salan Dibe ku hetanî 20 salan cezayê xwe nebîne. Lê ya min hêj du saet di ser de derbas nebûyî min belaya xwe dît. Mela bersiveke welê dide rêbirî, gerek hemî mirov wê bersivê di ser deriyê xwe re daleqînin û rojê du caran bixwînin. Bixwînin da êdî tu kes li heqiyê li kesî neke. Belê bersiva wî ev e. Ev cezayê ku te dîtî ne cezayê wê neheqiya ku te li min kiriye. Cezayê neheqiyeke din e ku te li yekî din kiriye. Ya min wê hêj nû bêt. Belê emaneta min li we be. Biçûk mezin bila tu kes neheqiyê li kesî neke. Ji ber ku ev qanûneke îlahî ye, tu çi biçînî tu yê wê bibînî. Bi vî awayî dîsa em guhên doviya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.